Aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Li ser qenata me, qenala me ya ya TikTok camêrekî ji dostekî me gotî ji însanê ku dişopînin vê qenala ha navî Dilşad e. Ez silavê xwe jêr dişênim. Bêjê Seyda bêjê li Ewropa goştê mirîşka em dixwin. Em nizanin çawa şer jê kirine, gurandine. Bijê gelek însan bijin heram e. Bijin ka cewaba vê çi ye? Goştê mirîşkê li Ewropa. Em bêjin ewil goştê wan însanê ku ne musulman, xrîstan, ew bijin fileh wê an yehûdî. Hukmê wê çi ye? Hukmê wê caîz e. Xwedî Teala dibêje ve ta'amul lezîne ûtul kîtabe hîlû lekum. Gotiye xwarina ehlê kîtabê ji we re helal e. Ulema dibîn xwarina wan zebîheta wan û xwarinê ku çêkin. Caîz e ku hûn mirîşkê wan çêlekê ku ew şer jêkin hûn bixwin. Wextê ku hûn nizanin çawa şer jêkirina caîz e xwarina wê nake. Îro gelek welatê me musulman e xwarin mirîşkê hazir têne ji me re em nizanin çawa şer jêkirina. Ew jî ew hukm e. Lê eger te zanîbû van heywanê han, kekê Dilşad, van mirîşkê han şer jê dikin, ne bi terîqeta îslamî ku te bi çavê xwe dît yan însanekî xwedan behwerî pê hat ku va heywana difetisên di avê de yan bi elektrîkê em bêjin ceyran em bêjin ku erebî keherebê va heywanê hat fetisênin yan bi terîqeke ji ne terîqê îslamî ne bi riyê îslamî tê şer jê kirin hinganî ev tiştiya heram e. Lê heya ku hûn nizanin çawa şer jê kirina yan hûn zanin ku gorî şerîetê şer jê kirina a ev heywana hanakê tê xwarin înşeallah û zebîheta wan helal e û şerjêkirina wan nakê helal e şerîetê de û nikarin bixwin eger ji xeyrî wê nakê we bi çavê xwe dît an hineka ji we re got ku hûn dîtiya vî ew ê ha şer jê dikin Hinganî û naxwin. Xwedî Teala Ezze we Cel me tevda şiyarê dînê xwe bike. Xwedî Teala Ezze we Cel me tevda efû ke.